Evro Serok Mam Celal nivîsîngeha xwe ya taybet li bajarê Silêmaniyê pêşwazî li hejmareka fermandeyên Hêzên Pêşmergê Kurdistanê kirin ku ji Mame Xefe Ebdulapor, Lîwa Haşim, Lîwa Rukn Merîwan, Ziyad Xoranî, Osman Şaristênî û Kurd û Şawirî pêk hatibûn. Heval Mame Xefe bi navê xwe şandê digel da û tevaya hêza pêşmergeyê xweşhaliya xwe derbirî ku saxlemiya Mam Celal gelek baş bûye û berev pêşveçûneka baştir jî bi xwe ve dîtiye. Her wesan silavên pêşmergên qaremanê lê berokên rîbirîbûna tîrorê gihandine Serok Mam Celal û ronahiyê xiste ser rewşa berokên şerê dijî DAIŞ di hemî mîhweran de û ragihand ku morala pêşmergeyê ji hemî demekê bilindtir û xweragirtir e û got jî, Serok Mam Celal binaxekê bihêz û mikum bo Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê danaye ku rengvedana bineretî li ser xweragiriya hêza pêşmergeyê heye. Serok Mam Celal jî spasiya seredan û hestê dilsozane û kurdaneyê wan kir û xweşhaliya xwe jî derbirî li hember wan pêşkeftin û serkeftinên mezin ên ku hêza pêşmergeyê Kurdistanê bi dest ve înayin.